Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîd ez ê xeleka îroyê hevpevîna Arkê pêşkêş kim. Mijara me ya îro li ser rewşa dawiyê ya Rojavayê Kurdistanê ya siyasî her wiha ya ewlehî û rewşa Sûriyê bi giştî. Mêvanê min li stûdyo Mamosta Cidaan Elî, endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê her wiha endam nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurd li li Sûriyê li Herêma Kurdistanê. Mamosta tu bi xêr hatî li stûdyoya Arkê. Xêr hate bê spas gelek. Di destpêkê de ez dixwazim em ji Kongreya ENKS'ê dest pê bikin. Kongreya ENKS'ê çi û neh heye, amadekariyên wê çi û neh heye, dikarî ji me re çi bêjî? Kongreyê çaremîn ê Encûmena Neştimaniya Kurdî biryar hatibû standin her sal carekê were damezrandin li darbê. Encûmen li hev rûnişt îna çûyî derbas bûyne di hunî a berî wê ne. Biryar hate standin û amadekariya wê jî hemû jî hazir bûbûn. Hinek tiştin hatin ser erdê, egerin çêbûn gereke hinekî bi şûn de bimênê. Hinek jê yek jê Serokê Encûmena Kurdî îşekî wî li Ewropa heye, karek heye. Kete dema damezrandina. Belê mamosta ez dixwazim tiştekî bînim ziman. Dibêjin Kongreya ENKS yê çaremîn ji ber telefonekî ji Partiya Demokrata Kurdistana Iraqê hatiye paşxistin. Tu çi dibêjin ji ENKS'ê re? Ez dibêjim ebeden ême divê divê tiştek were zelalkirin. Belê kerem ke. Encûmena Neştimaniya Kurdî bi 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 de'm û teyîd û palpişta Herêma Kurdistanê bi rê ve diçe yanî. Belê. Wextê hatî damezrandin jî dîsa eynî wa bû. Belê. Û bi taybetî Serokê Herêma Kurdistanê de'm û teyîd û musaneda Encûmena Neştimaniya Kurdî dike. Qet hinek ew nakokî an jî newekhevî di nerîna de di nav Encûmena Kurdî û Herêma Kurdistanê de nîne. Wextê Herêma Kurdistanê bi di rêya berpirsekî xwe re û Serokatiya Herêmê daxwazekê ji Encûmena Neştimanî Kurdî bike eger ne ji wan re bidê xuyakirin ji ber va sedema yek, do, sê, çar heger hûn hinekî bi şûn de bidinê de êm ez bi xwe nabînim kêmayî ku tiştekî yanî Ino weke musadera yanî ne ne musadera Belê Herêma Kurdistanê ji we xwestiye ku hûn kongreyê xwe tercîh bikin? Ne ne ez bawer nakim wilo bê. Tişta gereke bû bê. Tişta gereke bû bê. Serokê Encûmena Neştimaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê rûniştiye. Belê. Ji ber ku li Herêma Kurdistanê rûniştiye, karekî wî çêbû ji derve di eynî wextê ku kongir biryar hatî standin gereke were damezrandin û li dar keve. Ewî xwest ser daxwaza wî ne ino hinekî bi şûn de bimêne yanî. Guftûgo çêbû, dan û standin çêbû, bi ehzaba muwafeqe kir, erê kir li ser şûnxistina kongir. Îro yanî mebdeî. Mebdeî biryar hatiye standin îro Emandariya Giştî civîna wê naye, mew'idê wa ev ro ye. Îro wê biryara talî bistênin erê an no ye. Bes em hêvî dikin ku erê bê ji bo ku ti xîlafatê mezin an jî ti yanî egerê mezin tune ne ku ecele bikin gereke îro sibe were damezrandin. Madem madem wisa ku tu dibêji ji ber çi ev tişta her li ser encûmenê derket gotin Encûmen bi biryareke Partiya Demokrata Kurdistana Iraqê hatiye paşxistin kongreyê wê çaremîn. Ji ber çi ev ev aliyê ku niha. Bi baweriya me, bi baweriya me hinek ehzabê Encûmena Kurdî, hinek endamê ehzaban ev mesele derxist û tesrîb kirin weke bi erebî dibêjin yanî nehezkirina wa. Ji an jî nakokiyê wa an hinek kutel an hinek naxwazin ku navê filan kes derkeve û navê bêvan kes derkeve û no dilrehetîkê li cehdê çê bikê no ehzabê kurdiyê ê encûmanê bi hevdû re ne û ser yek dilî ne, li ser yek biryarê ne, li ser yek nêrînê ne. Dixwazin hinek nakokî werine bidine xuyakirin. Ji ber wê yekê ev tesrîbatê henê çêbûn, tesrîbat ne îlamî ne, ti tesîra wê ya zehmet û an jî bibê astengî ne li pêşiya karê encûmanê çêkê ez bawer nakim ebeden bê bê qîmet e. Yanî ev tesrîbatê ku çêbûne ti qîmetê ku tesîrê li karê encûmanê bikê nîne. Hinek ji xwe re diwenisin, hinek ji xwe re teselî dibin weke awa gotî. Belê mamoste niha Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê çi amadekarî? kirine heta ku kongreyê xwe li dar bixe. Gelo encûmen amade ye ku kongreyê çaremî li dar bixe? Belê, amade ye. Hemû tiştê jê hatî xwestin reşpelikê wêne a siyasî, a rêxistinî, hilbijartin ê xwecihiyê di hindirwê Sûriya de hemû xilas kirine, temam bûne. Amade ne ku mew'idekî nû, taze dênin wextekî yekser kongirê xwe li dar xin. Belê ev wextê ev wextê nuh wê kengê bi, kijan mehê de bi, kijan salê de bi? Ez nikarim bêjim ji ber ez ti agadarî li cem min nînin. Ev îşê encûmana neştimanî ye. Encûman wê vê biryarê bistênê. Ne hizbek û ne şexsek karê vê karî bike. Vê Belê wê cihê wê li ku derê bi? Hukmen li Qamişlo ye. Di hundir wê Sûriya de ye. Kongir wê werê damezrandin li hundir wê Sûriya û li Qamişlo ye. Û demê wê ez nikarim bêjim me te kengî ye, ev aîdê Encûmena Neştimanî ye, wextê civata encûmenê. Belê serokatiya encûmenê yan jî serokê encûmenê niha li Herêma Kurdistanê ye, gelo ew ji wê amade be yan jî hûn wek nûnertiya Herêma Kurdistanê kes ji we ji wê amade bibe? Belê. Kongirê sêyemîn, Kongirê sêyemîn nûnertiya Herêma Kurdistanê ê Encûmena Neştimaniya Kurdî çend kes jê amade bûn di kongir de. Ez hêvî dikim ku dîsa biryar were standin. Rê lê negirin, rê hebe ku nûnertiya Herêma Kurdistanê karibe bi hinek endam amade bê di kongir de. Serokê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Herêma Kurdistanê ye. Karekî wî li Ewropa heye, bes xilas bike were û kongir jî wê amade bê. Bi çi şêweyî bê wê amade bê. Kî qedexe bike, kî rêya lê bigire, çawa bike, li gor ku min dîtî û min bihîstî ji hevalê me Mamosta Brahîm Biro, Wê amade bê, bi çi şêweyî bê ebedin. Belê mamosta ev. Kongir de amade bê. Çi zehmetî niha li pêşiya kongreyê we hene? Hîç zehmetiyê niha. Tiştê zehmetiyê me yê hey herêma Efrînê. Belê. Amadebûna we zehmetiyê wê hene. Belê. Heta werin kongir hazir bibin. Û her wiha Kobanî jî. Endamê Kobanî ê encûmanê zehmetîn hene heta karibin wa tamîn bikin hatina wana Qamişlo. Heger ev her du eger karîbûn rê jê re dîtin û çareserî dîtin bi guftûgoyê, bi danûstandinê, bi yanî hinekî rêna bibînin bê bi çi rengî û her wiha jî îşê serokê encûmanê jî temam bibê wê taze demekê destnîşan bikin wê bêjin kongir filan wextî derdikevê ji ber û hinek meselê Siyasî jî li erdê hene bes bêhtir leşkerî ne. Ev hilmeta rizgarkirina Mûsilê, hilmeta rizgarkirina Reqayê nêzîk e û li dare tê gotin. Em ê werin ser van mijara mamosta. Ez dixwazim tiştekî dî bêjim. Niha hinek serkird û endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê di zindanên PYD'ê de ne. Girtina van serkirdeyên Partiyên ENKS'ê wê bibe rêgir yan jî wê zehmetiyê li pêşiya Kongreya ENKS'ê çi bike yan jî wê çi bike? Em gelekî hewl didin û gelekî dixwazin ku yek hevalê me di hundir wê zîndanê PYD'ê de tune bê wextê damezrandina kongir û ji xeyrî wextê damezrandina kongirê. Yek rojê em naxwazin kesek hebe. Em ê gelekî muhawela bikin ku yek hevalê me nemêne û xaseten ê serkird ê ku xwedî rol in di hizba xwe de û di encûmanê de. Lê heger hat û û mane di zîndana de û PYD ma sor li ser şaşîtiya xwe û vê biryara şaş a ku dike û a tiştek rawayî û rastiya wê na nîne û heqiya wê nîne û qanûniya wê nîne, Heger hat û ma sor li ser wê ne, kongir wê li derkevê, namênê li hêviya wê ne. Tevî ku ew jî sedemeke belkî hewldanên hebin ku karibin wana ji zîndanê derxin ji bo rola xwe bileyzin di Belê niha hewldanê we hene? Belê hewldanê me yek rojê jî qut nebûne. Em tim dilxwaz û xêrxwazê Ji miletê Kurd û yekrêziya miletê Kurd dixwazin di nav cehda Kurdî de û dostê me, em bi wan re muhawela dikin ku fişarekê li ser PYD'ê bikin ku va ji ber va kiryara ji va kiryara vegerin û va kesê serkird û çi kesê çalakvan û û ji ber ra'ya siyasî çênabe zîndan bibe, çênabe were girtin. Em vê dixwazin. Hewldanê me berdewam in, mustemir in. Belkî heta niha ti encam jê nehatine xuyakirin. Bes em berdewam. Ew hewldanê we çi ne? Dikariz min re zelal bike. Belê, komîta me ya ê têkiliya ji derve, serokê encûmanê, kesê me yê ji derve, çi munezemat, çi dewlet, çi wezaretê xariciyê, çi qunsuliya û sefareta ku dibînin. Ê ku têklayiyê wa bi PYD'ê re hene an nînin jî, Munezematê Mujtema Medenî ê Ewropî ê ku bi wa re têkildar in bi Rojavayê Kurdistanê re, em ji wa dixwazin berdewam ino divê rolekê bileyzin, fişar bikin, fişarekê bi ser PYD'ê çêbikin ku Hîç kesekî siyasî nemêne di zîndana de yanî. Belê ji ber çi heta niha di zîndanê de mane? Wellahî şaşîtiya û biryara şaş a PYD'ê ez nabînim ebeden ne ka yanî tik qezenca PYD'ê tê de tune ye, qezenca tevgera siyasî tê de tune, qezenca tevgera civakî tê de tune ye. PYD û em Wextê ku Hafiz Esed û Beşar Esed xelk dikirine hepsa de û di zindanê xwe de dirêj kirin ji ber ku hevalê filan hizbê û ji ber hevalê PYD'ê bû an PKK'ê bû, hingî em hemi bi hev re me daxwaz dikir ji vên ricêma Beşar û ya bavê wî ne ino ev tiştekî şaş e û xelet e û li ber dadgeha û li ber mehkema mihamiyê me û kesê me diçûn digotin û heta ê di hindir wê zindanê de jî wextê dihate ber destê hakim Qadiyê Sûrî her ji wa dixwest û da ne me me ez em tiştekî xerab nekiriye yanî a niha PYD teqlîda hizba Be'es dike, muxaberatê Be'es dike, xelkê ji ber siyasetê û ji ber ra'ya wî zîndan dike û Belê mamosta ez dixwazim tiştek dî bînim ziman. Duh hevserokê PYD'ê Salih Mislim di daxuyaniyeke rojnamevanî de daxwaza serbestberdana Girtiyên serkirdeyên HDP'ê li cem hikûmeta Tirkiyê kir û got, Divê ev kes were berdan, girtina siyasî ne. Ji ber çi heta niha ev girtiyên we daxwaza girtina serbestberdana girtiyê we nekirin tevî ku ew jî siyasî ne. Li ser nerînê siyasî hatine girtin. Ev yanî nav lê tê bi erebî texebut an jî îzdîwaciyê di ra'yê de, di xwendinê de. Xwedkê şaşîtiyê de mamoste Salih Mislim wexta tiştekî baş e wexta dawa serbest dan an jî azadiya Selah Demirtaş Selahaddin Demirtaş bike û hevalî wî ne û berlemanî û çi kesê siyasî di hundir wê Tirkiya de gereke ne zîndanê de bin gereke ji derve bin kar bikin arîkar bin Bê çawa siyaseta Tirkiye bi rê ve bibin bi rêke dirust û rast. Ewa tiştekî dirust û rast e, tişa ştî di wê de nîne. Tişta şaş dike mamosta Salih Mislim û hevalê xwe û serkirdên PYD û TEV-DEM'ê wexta bes behsa Selah Demirtaş dikin rêz û îhtîram jê re û cihê wî ne ku xebatê bike û xebatker in ew hevalê xwe lê behsa wa tenê dikin gereke ne di zîndanê Tirka de bin ji ber siyasetê Lê xwe ji bîr dikin ku serkirdê me û ê Encumena Kurdî binçav in û di zîndanê PYD'ê de bi meha dimênin û rewşa wa ya xirab di hundir wê zîndana de ji ber tenduristiya wan e û hinek çavê wan e û hinek ji bo hundir wê wan exirî gelekî astengiya dibînin di hundir wê wêna de. Ê me ez dibêjim çênabê tu li cihekî an jî îzdîwacî an jî xelk ji te bawer nake. Ti li cihekî bêjê filan hebisçiyî berde di zîndanê filan dewletê filan nîzamê rejîmê de û li cem te bi xwe hene te dext li wa kiriye û sekinandiye. Belê mamosta te helwêsta Salih Mislim te dît. Helwêsta we ku Encumena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ser ve girtinê li Bakurê Kurdistanê çi bû çi ye? Êma em wek Encumena Niştimaniya Kurdî dibînin tiştekî xirab e û qezenca rejîma Tirkî û Erdogan tê de nîne ku kesê siyasî û kesê berlemanî bixê zîndana de cihê wa di berleman de ye ku xebatê bikin. Cihê wa ême em wek encûman dibînin şermezar dikin, em dibînin tiştekî xerab û ne baş e. Wextê PYD'ê li Sûriya, li Kurdistana Sûriya xelkê me, kadirê me, serkirdê me dikê hepsê de, em çawa vê dibînin xerab, em wilo kîjan ricêm bê, kîja Rêxistin bê ku te'dê li kesê siyasî û sivîl bike, em dibînin eynî tişt wilo xirab e û tiştekî ne baş e. Belê mamosta me here navbirekî û carek dî em ê li te vegerin. Belê temaşevanên hêja navbirek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek dî dem baş, car dê min mêvanê xwe Mamosta Ced'an Elî, nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurd li Herêma Kurdistanê, Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê, her wiha endamê Nûnertiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê. Mamosta car dî te bi xêr hate. Ez dixwazim ji şerê Reqayê dest pê bike. Niha Amerîka dibêje şerê kontrolkirina bajarê Reqayê yê Sûriyê nîzîk bûye. Nerîna we li ser vê yekê çi ye? Hûn çi dixwazin bêjin? Di serî de Di kije bajar û gundek û şarek û cadek ji nav destê DAIŞ û terorê derkeve tiştekî baş e û xerab tê de nîne yanî û mesleha an jî qezenca Sûriya bi tevayî ye û em jî weke Kurd wek pêkhatîkî sereke di hundir wê Sûriya de em dibînin tiştekî baş e û ti xerabî tê de nîne. Belê beşdariya Hêzên Sûriya Demokrat ya jî YPG di vî şerî de hûn çi dibêjin ser? Belê hêzê aîdê PYDê ê navê wê ne Sûriya Demokrat e cêş ne yanî Quwat Sûriya Demokratî ye. Ême em dibînin PYDê biryarek standiye aîdê wê naye. Ti raya me tê de nîne. Em nabînin tiştekî dirust û baş, ji ber tecrîbek berî Reqayê li pêşiya me çêbû, Minbic bû. Komek şehîd ji gênc û keçê me xwîna xwe qurbanî dan rizgarkirina Minbicê ji destê DAIŞ û talî gotine wana divê hûn ji Minbic derkevin çênabê, Quwat Sûriya Demokratî, Hêzê Sûriya Demokratî bimêne di hundir wê Minbic û îdare bikin. Îdara wê teslîmî kurê kesekî berlemanîkî kevn ê li wê derê navî çi bû ê berlemanîkî Sûriyê kevn kurê wî na teslîmî bû Diyab El Maşî. Kurê Diyab El Maşî aniha îdara Minbic dikê bi bi gor daxuyaniya û li gor ragihandinê ku me dîtî PYD, Hêza PYD ya leşkerî çênabê di Munbic de bimêne, daxwaza Tirka bê, daxwaza Ereba bê, daxwaza kê bê ez nizanim. Bes ewqas qurbanî ez herim di ber devereke ne Kurdistanê de bidim ji ber ku bes navê min derkeve, ji ber ku bes ez bêjim wela ez jî şirîk im di şerê Tîrolê de, tu di sînorê xwe de karê şirîk bê di şerê Tîrolê de. Û go ti muqabil tune bê. Beramberî wê na. Heger tiştekî te, garantîke te nebê ez ê arî te bikim ser sera û ser çava bes beramberî wê na çi ji min re derdikevê. Weke bê ê me xwendina me ewqas qurbaniyê Minbic bê eger û bê garantî bû bê tiştek bû yanî. Niha jî li Reqayê Niha jî Reqayê em ditirsin eynî tişt bê, dîsa qurbanî zêde bin ê keç û gêncê Kurd li wê derê û Reqa ne devereke Kurdistanî ye, devereke Erebî ye. Wezîrê Berevaniya Amerîka dibêje, Em niha hewl didin Tirkiyê her wiha Hêzên Sûriya Demokrat bi hev re beşdarî şerê Reqayê bibin. Gelo ev Tirkî û Hêzên Sûriya Demokrat wê çawa beşdar bibin? Nerîna we wê Li Reqayê çi çêbe eger beşdar bi hev Em ez ne gelekî dibînim dirist yanî ne leşkerî jî û ne siyasî jî ti yanî tewafiqeke xwendina siyasî di hundir wê Sûriya de di nav PYD û di nav Tirka de tune ye. Siyasetê wa dijî hev in ne weke hev dibêjin. Ez bawer nakim leşkerê wa karibin mil bi mil bi hevdû re di sengerekî de şerê DAIŞ bikin. Çiqas hewl bidê Amerîkan nikarê Tirka û PYD di kêleka hev de, di eynî senger de muwaceha DAIŞ bike ez tiştekî gelekî zehmet û dûr dibînim. Li ser wek ereb dibêjin ser erdil waqe gelekî zehmet e ku were çêbibe. Dixwazim werim tiştek dî niha li bakurê Helebê yan jî devera ku di navbera Cerablus û Efrînê de yan jî Kobanê û Efrînê de hêzên Tirkiyê, hêzên Sûriya Demokrat tobaran dike û her wiha DAIŞ jî tobaran dike. Hûn vê yekê çawa dibînin gelo? Wellahî em em êm em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî nabînin tiştekî dirust û baş wextê hêzê ku dixwazin Sûriyake nû çê bikin. PYD jî dibêje em dixwazin Sûriyake nû bê û Supayê Azad jî yan Cêşil Hur jî dixwaze ku Sûriyake nû were damezrandin bê nîzameke diktator, bê şovîniyetê, bê diktatoriyet û kesê xerab tê de bin û ê dest bi qirêj bimênin li ser desthilatê di Sûriya de û Sûriyek dîmoqratî, nîzameke nû were damezrandin û çêkirin. Di kêlekê de herdû li hevdû bixin, berê wa bikeve singa hevdû de, tivingê wa ne, fîşekê wa bikevine singa hevdû, tiştekî xerab e û ne baş e. Em kesek jê îstîfade nakin. Ne PYD jê îstîfade dike, Allahumma yanî bêhtir şerxê zêde dike. Bêhtir PYD tê îtîhamkirin bi aliyê nîzamê ve tê girêdan, bêhtir ev jî bi aliyê ê Cêşilhur beşin ji wana bi aliyê tirolê û bi aliyê tundrew û bi aliyê kesê xirab ve têne girêdan. Em di her du terefa de dixisirin yanî. Ez nabînim tiştekî baş e. Heger bi hev nekevin baştir e, heger arîkarî di nav wa de hebê tefahum di nav wa de hebê baştir e. Di dijminê Tevgera çek, çe, yanî ê çekdar di hundir wê Sûriya de kar dikin bi nisbet ê Îtîlafê û nîzam kesê wetenî ê ku dixwazin rejîma Beşar biguherin û PYD jî. PYD DAIŞ dijminekî tariq derket. PYD wextê dest çekdariyê kir ne ji ber DAIŞ ceb çekdariyê kir ji ber ku nîzameke nû ji ber armancina wê hene di hundir wê Sûriya de yuftered wilo bê gereke pêk bênê û Cêşul Hur jî eynî tişt yanî. Her du werin berê xwe bidine hevdu, rehetî li cem rejêmê çêdibe, rehetî li cem DAIŞ çêdibe, rehetî li cem kesê xerabî dijî şoreşê çêdibe. Ez dixwazim tiştek dî jî bînim ziman. Niha di vî demê de ku em hevpeyvînê dikin, berpirsekî Rûsî li Efrînê, berpirsekî navenda Himêmîm ya leşkerî ya li Laziqiyê niha li Efrînê kongrek rojnamevanî dide, behsa şer û pevçûnên devera Helebê dike, tensîq û hemahengiya di navbera wa û PYD'ê de dike. Tu vê yekê çawa dibîne? PYD venaşêrê vêna. Bi hemahengî di nav wa û Rûsya de heye, hemahengî di nav wa û Tirka Amerîkana de heye. Nîzam rejîm dibêje hemahengî di nav me wa de heye, hinek tefahumat hene, me alîkarî daye wan, me sîlah li filan derê daye wan. Tiştekî ne veşartiye yanî. Rûs û PYD jî ji vêna ne diveşêrê û ne jê fedî dike yanî. Hemahengiya wan e, alîkariya wan e, tefahumatê ku di nav va û Rûsya de çêbûne û Rûsya jî hatiye naskirin di nav cîhanê de piştgêriya rejîma Beşar el Esed û ji bo emrê wî dirêj bike ser hesabê xwîna Sûriye yanî. Tefahuma PYD tefahuma diyar e. PYD ne temamen ji opozisyona Sûriye. Opozisyon xwe dibîne xeta sêya. Ne bi opozisyonê re ye, ne bi rejîmê re ye. Ew bi xwe xwe wilo dibîne. Bes ê gote ê bes nerîna me ew na temamen li kêleka talema Rûsya wa îdare dike tef û û danûstandin nav wa de heye û bi tewcîhatê Rûsya kar dikin û kîşê xwe yê leşkerî dikin, hukmen teqatuat û gihaştina wa û nîzamê di gelek devera de digihine hevdû yanî eva şek tê de nîne di vê ne de yanî. Em em nabînin mesleha Kurda ku em herin bikevine leyistkê dewliyê mezin de, leyistkê cîhaniyê mezin de. Tiştekî Kurda heye, mafê Kurd windaye binpêye li Sûriya de, di ehdê Beşar el Esed û bavê wî de. Çi kes, çi hêz, çi dewlet nêzîkî mafê Kurd bibê, bêjê ez ê mafê Kurd tesbît bikim, temîn bikim, garantî bidime wana, em mane cem me nîne ku alîkarî pê re bikin. Amerîka û Rûsya li Rojavayê Kurdistanê mafê Kurdan nadin wan yan jî ev hevmahengiyê di navbera PYD û Amerîka, PYD û Rûsya bi taybetî hemahengiya leşkerî. Gelo mafê Kurdan nikare bi dest bixin? Ê me ez dibêjim hemahengiya leşkerî Haceteke katî ye, mueqet e. Wextê ew haceta Rûsya û Amerîkana bi wan nemênê, ez bawer nakim ji ber heger garantî nehebane, gerek PYD ji layîngirê xwe û hevalê xwe re elel eqel diyar kiribane. Wextê meselen xîlafat an nakokî di nav PYD û rejîmê de li Qamişlê yan li Hesiça çêdibê. PYD tê elan dike dibêje yak do sê çar me tîfaq bi vî rengî kiriye. Bera tîfaqekê bidê xuyakirin. Rêkeftinekê bidê xuyakirin di neqeba xwe û bi Rûsya de an jî Emrîkana de. Ê me em vî şerî bi Emrîkana re dikin an bi Rûsya re dikin beramberî vî tiştî, beramberî mafê Kurd çi ye yanî? Heger bibît bide xuyakirin, zelal bikin, ser sera û ser çavan mumkin e cihê qebûlkirinê bê û cihê dilxweşiyê bê li cehda Kurdî û di nav tevgera siyasî ya Kurdî de. Bes hetanî wilo Tiştek tune ye û PYD nikare tiştekî bêjê û me em negihanine qenaetekê sedî ji melyonî yek jî an ji sedî jî yek ino tiştek di nav PYD û Rûsya de an jî Amerîkana de heye beramberî vê leşkeriya û xizmetê leşkerî ku ji wan re dikin mafê Kurd di qonaxekê de yek do sê çar pênc wê ev bê mesele do ku tune ye. Heger hebana em ê gelekî kêfxweş bana me ê qebûl kiribana rastê. Belê eger hebana wîn tevlî Hêzê wan biba yan jî wê Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê ku hûn dibêjin bi ser me vane wê. Bişanda Rojavayê Kurdistanê. Pêşmergê Rojavayê Kurdistanê heger rêkeftin heger rêkeftin di nav me û PYD'ê de Encûmena Niştimaniya Kurdî û PYD'ê de çênebê bi rîayetek û çavdêrîke dewlî û Herêma Kurdistanê hîç pêşmerge bi vî rengê ku ji bo birakujiyê û ji bo bes herin nakokî çêbibin em nakin. Heger garantî hebê. Aniha PYD dikeve. Garantiya çi? Garantiya çi? Mafê Kurd. Temîna mafê Kurd di Sûriya nû de. Belê. Ne di ehdê Beşar de. Bera piştî Beşar bê yanî. Kaxetekê, rûpelekê, reşpelikê şanî me bikê. An şanî hevalê xwe bikê hevalê wan ji me re bêjin. Bêje eva kaxeteke me tewqîye kiriye bi Rûsya an Emrîkana an hêzne dewlî. Gotine em ê mafê Kurd temîn bikin di Sûriya nû de, em bê qeyd û şert tevlî dibin, em dibînin tiştekî dirust û baş e bedin. Tevî ku ne ji mafê min e ez weke kesayetîkî di Encûmena Niştimanî Kurdî de biryara bidim û bistênim yanî bes ez wek xwendina siyasî dibêjim bera tiştekî şanî me bikin di nav wa û ricêmê de. Bela xwe ji Rûsya û Emrîkana veke. Bira PYD tiştekî reşpelikê peyd şanî me bikê, bibînê, şanî me bikê, bidê xuyakirin, bêjê di nav me û rejêma Beşar el Esed de ser mafê Kurd yek, do, sê, çar, em ê hingî bi gelekî singeke ferah û bi dilekî xweş qebûl bikin tiştê wan e. Bes lilesef ne di nav wa û rejêmê de heye, ne di nav wa û hêzeke dewlet, heta ew kesê ku bi wa re tewqîa dikin û kesê ku di nav Quwat Sûriya Dîmoqratiyê de Tirkuman in, Ereb in, Asûr in, bê ka çi kes in ê ji xeyrî Kurdan e, tiştek di nav wa û wana de ti tewqîa tune ye ji ber mafê Kurd e. Bes meselê leşkerî bi hevdû re kirine û qûnaxekê bi hev re derbas kin û ev leşkeriya henê jî yek gav jî û yek fîşek jî dijî rejêma Beşar di mewqeekî leşkerî de di sengerekê de neavêtine, illa Allahuma carna nakokî di nav bajarê Hisça de an Qamişlo de çêdibe ser cehdekê û ser seytera û nifûza vê cehdê û ser çawa li hevdû leva bikin, emma qiseta ku PYD dabê xuyakirin leşkerê wê na an jî çekdarê wê na dijî nîzama Beşar in, ne ew dibêjin û ne qebûl dikin û lobê ne Beşar û nîzama xwe carekê di tesrîhekê de, di muqabelekê de tiştekî de wilo gotine, berevajiyê wê PYD rejîma Beşar tim û tim dibêje em de'ma wa dikin, em çeka didine wan e, em pera didine wan e, em temwînê didine wan e, em heme tiştî didine wan e. Rejîma Beşar dibêje belkî qism beşek jê derew bê ji qestî wilo dibêjin ji bo ew bike bes PYD jî berevajî wê ne neçûye xwe neteebandiye bi daxuyanî dernexistiye nehatiye civat çê nekirine civata kurdî de ino rejêm bêbextiya li me dike derewa dike ne rast e tiştekî wilo tune ye heger heger ne rast e bira werê vê aliyê dî bike yanî ne wê ne dike û ne wê dike îzen weke ereb dibêjin es sukût elamtir rida Mana wê ne tiştin ji wêna rast hene ku têkilayiyê wa û rejême bi hevdû re gelekî xoşboş in. Yanî em ti mesleha kurdî di wir de nabînin. Heger mesleha miletê kurd, temîna mafê kurd hebane di hemahengîkê, di arîkarîkê di navbera PYD û rejêmê de, me yê gotiba ser sera û ser çava. Heger di nav wa û hêzên ku bi wa re leşkeriyê dikin hebane ser sera û ser çava. Heger di nav wa û Rûsya de hebe dîsa em qebûl dikin. Heger di nav wa û Amerîka de hebe dîsa em qebûl dikin. Bes wela hema em çekdar in û em teht teleb in û kî me xwest û li kû derê me bixwazin em ê çin şera bikin, em nabînin tu mesleha Kurda. Ev qas qurbaniyê ku têne danîn ji xort û keçê me û li ser sengerê şera û ji derveyî devera Kurdî têne kuştin, em ebeden nabînin dirust û rast in. Belê Musta eger axaftinek te dawî hebe. Axaftina min a dawî Ez dibînim ku PYD gelekî qonaxa ke teng û hestiyar li Kurdistana Tirkiye li hemû parçeyê Kurdistanê. Dirûr ye gelekî bi lez li xwe vegerê li vê siyaseta ku dayî ser a ku dijî tevgera siyasî ya Kurdî li Sûriya, a ku xelkê me digirê, a ku tengayiyê dike, a ku leşkeriya neçar kiriye ji va biryar û va kiryarê xwe vegerê. De yekbûn û yekrêzî û yekhelwest û yekdaxwaza miletê Kurd di Sûriya de werê li ser bisekinê û nêzîkî wî bibê, heger ne wilo bê, ev qûnax û ev derfeta ku eniha em tê de dijîn wê ji destê me herê, PYD wê gunehê mezin tehmûl bike û gunehekî tarîxî ye, mafê Kurd winda dibin, ev derfet gerek em ji destê xwe winda nekin. Belê gelek spas Mamosta Cid'an Elî, Nûnerê Tevgera Çaksaziya Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê her wiha endamê Nûnertiya NKS'ê li Herêma Kurdistanê Mamosta gelek spas. Belê temaşevanên hêja em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.